Şervanê Hêzên Erka Xweparastinê Şehîd Mehmûd Memo îro bi merasîmeke girseyî li goristana Şehîd Rûstem Cûdî hate oxirkirin. Şervanê Hêza Erka Xweparastinê Mehmûd Memo dema erka xwe bi cih dianiyê sihê çileya 2026 an li bajarê Hesekê şehîd bûbû. Ji bo oxirkirina cenazeyê şehîd xelkê Dirbêsiyê bi girseyî li goristana şehîdan kom bû. Li wir behsa rola şehîdan di parastina herêmê û têkoşîna wan di rêya azadiyê de hate vegotin. Mihemed namirin! Şehîd namirin! Bi canî yeko dema berxwedêr in, dema şervan in, dema şehîd in. Bi saya şehîdan e jiyaneke ku hebe, rûmetî dabe. Em bi şehîda hene, em bi Mihemeda hene, em ê her. Kombûna me bi saya şehîda ye. Ji ber ku her û her dijmin plana li ser me datîne. Ev şehîdê bi destê xiyaneta dijmin û dewletê navnetewî hatin şehîdxistin. Hêzên fîdaiyên gel hê dibin cangorî qurbanî ji vî gelî re, ji vê axê re. Em dibin wek şehadeta heval Muhammed.